Kêmtirî du mehan bo birêveçûna hilbijartinên şarederiyan li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê mane û partî li ser destnîşankirin û ragihandina berbijêran berdewam in. Yek ji wan xalan bûye cihê balkişandina çavdêran û bi taybetî jî rêxistinên jinan, mijara rêja jina ye di nava berbijêran de. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê partiyên siyasî yên ku biryar dane tevlî hilbijartinên şarederiyan bibin, 2912 kes berbijêr kirine ku 385 ji wan jin in, 1807 din jî mêr in. HDP jin bêhtir berbijêr kirine ku hejmara wan 208 jin in. AK Partiyê ji 75 berbijêrên mezin şarederiyên Tirkiye yek jin berbijêr kiriye û ji tevahiya 709 berbijêran 15 jin destnîşan kirine. CHP jî 31 jin û MHP 14 jin û İYİ Partî du jin weke berbijêr destnîşan kirine. Vê tabloyê komele û rêxistinên piştevanîkirina jinan dilgiran kirine. Ev di demekî de ye ku heya niha partiyên wî welatî li ser destnîşankirina berbijêrên bajar û bajarokan berdewam in. HDP jî biryar standiye sîstema serokatiyê çê bike û bo her postekî jî du kes ji her du regezan destnîşan bike.